Ji bernameya gundê me silav û rêz temaşevanên hêja. Em îro bi danasîna navçeya Pilûr ango vacoxa li ser parêzgeha Dêrsimê li pêşberî wene. Em ê di vê bernameyê de behsa cî û war û erdîngariya Pilûrê ji we re bikin. Pilûr ango vacox e. Navçeyekî li ser parêzgeha Dêrsimê ye. Pilûr hetanî sala 1879 weke navçe li ser Melkisî ango Çêmûşgezgê bû. Di salên 2000 de gundên Pilûrê yên dikevin ser sînorê Çêmûşgezgê bi xoza tê de hat girêdan û bi temamî ji hev hatin qetandin. Pilûr navê xwe ji pil ango til digire. Di heman demê de navê xwe yê tirkîzekirin jî ji deşta ku di navbera çiyayên Hunzro yên li Bakurê Rojavayê parêzgeha Dêrsimê de ye digire. Herêma ku navçe tê de ye piştî İmparatoriya Romayê di sala 3050 da bu du perçe û kete bin destedardariya Bizansê. Her çi qas di sala 639 da eşîrên Erebên İslamî li herêmê serdest bûn jî piştî demekî dîsa ketin bin destedardariya Bizansiyan. Ketina Tirkan a herêmê piştî cenga Milazgirê di sala 1071 da bû. Di destpêka salên 1200 da Ehmed Gazî ku yek ji begên Menguç bû li herêma Erzinganê serdest bû û li herêma Pilûrê jî xwedî bandor bû. Di sala 1230 da dikeve bin desthilatdariya dewleta Selçukiyên Anatolyê piştî ku Moğolên dewleta Selçukiyên Anatolyê têk birin, ev herêm ket bin kontrola Moğolan. Wekî tê zanîn piştî cenga Pilûrê di sala 1515 da ketiye nav sînorên İmparatoriya Osmanî. Wê demê Pilûr ne navçe, bajarokek bi navê Nahiyeyê Ovacık bû ku girêdayê herêma Çêmûşgezgê bû. Demekî dirêj ji aliyê Pîrhusên Beg û begên Çêmûşgezgê ve hat birêvebirin. Di encama ve rastkirina îdariya bi tevgerên Tanzîmatê ra, dema ku di sala 1879 da parêzgeha Dêrsimê bû navenda wê xozat bû, di sala 1886 da Pilûr bi eyaleta Xarpêtê ve hat girêdan. Di sala 1980 da li navenda gundê Zeranîk teşkîlata navçeyê hat organizekirin û di sala 1936 da dema ku eyaleta Dêrsimê ava bû bi vê ve girêdayî bû. Di sala 1937 da teşkîlata navçeyê ji taxa Zeranîkê hat rakirin û wek navçe li ser gundê Pilûrê ku îro navenda navçeyê hat avakirin. Bi avakirina navçeyê ra navê Ovacıqê lê hat kirin. Lewra jî qismek xwecihiyên Pilûrê li gor navê tirkîzekirin telavûza bizaraveya kirmanckî lê dikin û dibêjin vacox. Rûbera erdîgariya Pilûrê 1538 kilometre ye û navçeya herî mezin a parêzgeha Dêrsimê ye. Pilûra ku 65 kilometre dûrî navenda bajêr e, ji Bakur ve bi navçeya Kemaxa Erzinganê, ji Rojhilat ve navçeya Pilemûriyê û navenda Mamekiyê, ji Başûr ve bi Xozat, ji Rojava ve jî bi bajarê Erzingan û navçeya Çêmûşgezgê ve sînordar e. Li Bakur û Başûrê Pilûrê çiyayên bi heybet ên Munzuro hene. Çiyayê aliyê Bakur rûte, yê aliyê Başûr asê û bi darûber e. Di heman demê de herêma Darbenda Elî ango bi navê tirkîzekirin Elî Boğazî ku ji gelek serpêhatiyan ra bûye mijara pêpezkirinê dikeve aliyê Başûrê navçeyê. Deşta Zeranî ku dikeve Rojavayê navçeyê ji çilçaviyên Munzuro bigir hetanî navenda navçeyê dirêj dibe. Deşt bi ava çemê Munzur dibe du perçe. Bilindahiya wê ji asta deryayê 1300 metreye û xala wê ye herî girîng a bilind girê ziyaretê ye ku 3071 metre bilind e. Ev deşta bi qasî xwe bi xêr û bereket ji 85 kilometre qareyî pêk tê. Li Pilûrê ava herî giring çemê Munzuro ye. Ji bilî çemê Munzuro çemên bi navê Mircano, Qizilce, Gewrik û Kodî hin çemên din ê herêmê ne. Bakurê navçeyê bi rêzeçiyayên Munzuro pêçandiye. Qismekî rêzeçiyayên Munzuro ji aliyê xwecihiyên Pilûrê ve weke Mircano, Yilanlî û yazî qonax têne binavkirin. Li lûtkeya çiyayên Munzuro gelek golên xwezayî hene. Avhewaya Pilûrê ji ber avahiya xwe ya xwezahî navçeyek û avhewaya wê herî dijwar lê heye. Zivistana Pilûrê sar û serma ye. Bi metreyan berf dikeve erdê.
Havînê jî hewa hênik e û weke seyrangehê ye. Debara navçeyê bi piranî li ser çandinî û sevalkariyê ye. Nirxa xorekiya fasulyeyên ku li deşta Pilûr Angozeranîk û derdora wê tên çandin zêde ye û divan salên dawîn de di warê firotina wê de pêşketineke mezin çêbûye. Her wiha li geliyê Mircano û hin gundên navçeyê çandiniya Guzan tê kirin. Herçendî ji bo mêşvaniyê hawirdorek baş be jî di warê hingiv da têra xwe pêşketin nehatiye bidestxistin. Masiyên pelsor ên di geliyê Munzuro da dijîn yek ji berhemên girîng ên navçeyê ne. Li navçeyê herçend bermahiyeke dîrokî tune be jî taybetmendiyeke wê heye ku warê geştariyê da girîngtirîn nirxên xwezayî yên parêzgehê dihewîne. Parka geliyê Munzuro, çaviyên avêyên Munzuro, gelî û çaviyên Mircano dewlemendiyên girîng ên navçeyê ne. Bi taybet çaviyên avêyên Munzuro, ji mehên bihar û havînê ji aliyê hezaran kesî ve tên ziyaretkirin û dîtin. Çaviyên Munzuro bi qasî 20 kilometre dikeve Rojavayê Pilûrê. Li jorê gundê ziyarê ne. Tê rîvayetkirin ku çilçaviyên vê derê her yek çiyê pêhnekî Munzuro ne. Li gor rîvayeta tê behskirin, Munzur şivanekî qenc û ewliya bûye. Navê Munzur ango Munzur di rastiya xwe da muzur e. Muzur di zimanê Kurdî da ji bo kesên geveze ango nerhet tê gotin. Çiyayên Dêrsimê bi tevahî berdewamiya rêzeçiyayên Torosan in. Di nav çiyayên Munzuro da gelek çiyayên binav û deng ên weke Zel, Siltan, Bûyer, Mircano û her wekî din hene. Çiya û ava çemê Munzuro ji bo tevahiya hunermendên Dêrsimê bûye çavkaniya îlhamê û gelek stran û helbest li ser Munzuro hatine nivîsandin. Meriv dikare bêje Munzur bi heybetiya çiyayên xwe û ava xwe ya zelal yek ji xweşînekên nimûneyî yên li welatê me ye. Di nav sînorê Pilûrê da ji bilî çilçaviyên Munzuro li herêma Bakurê rojhilatê navçeyê çaviyên Mircano jî hene. Ava Munzuro û Mircano li herêma gundê Çaqberî dibin yek û di geliyê Kurda fetil dide xwe ber bi Dêrsimê ve diherike û dikeve ser ava Firadê. Li Pilûrê parka geliyê Munzuro jî heye. Gelek gund û mezre dikevin nav qada vê parkê. Di nav parkê da bi dehan dîtbariyên xwezayiyên hêjayî dîtinê hene. Xwecihiyên Pilûrê baweriya Elewîtiyê dihewînin. Elewîtiya herêmê beravajî Elewîtiya Anatolyayê di nav xwe da şamanîtî û zerdeştiyê ku ji ber hin kevneşopiyên xwe yek ji kevintirîn olên cîhanê ne dihewîne. Di heman demê da ji xrîstiyanan heta zazayan ku li herêmê bi navê Kalgavan tê naskirin, cejna sersalê tê pîrozkirin. Ev cejin dişibe Noela xrîstiyanan. Her wiha weke kevneşopiyeke kevin tirba serê beranan a ji miyên spîgewr didome. Çûyîna Pilûrê bi du rêyên cuda pêkane. Yek ji navenda Dêrsimê di ber û berê çemê Munzuro da yek jî di ser Pêrtag û Xoza têda diçe. Navbera Dêrsim û Pilûrê 65 kilometre ye. Li Pilûrê tevî navendê sê nahiye hene. Navend, Balkan û Zerenîk. Gundên weke Xaxaçûr, Bozqara, Qeretaş, Merxo, Ziyar, Viyaleke, Qislê, Bûrnax, Qîzik, Pardî, Birdo û Eda li ser nahiyeya Zeranîkê ne. Kakber, Elqajî, Devê Dewrêşî, Mamlîs, Namıkan û Xerabû li ser nahiyeya Balkan in. Ortînîk, Gewrik, Arzumak, Çaqberî, Hemzik, Xano, Çimê Munzur, Danzik, Bilgeç, Çirpazîn, Heniyê Spî, Kedek, Xalpınar, Kodî, Kerdiz, Deyrik, Kalık, Badikan, Kolze, Hopik, Solxasan û mezreyên wan li ser navendê ne. Viyaleke di wateya xerzika biyê da ye. Di heman demê da ji gund ra pezgewro jî tê gotin. Pezgewrî şaxekî eşîra Seydaniyan a kewîn e. Qislê di wateya derê da ye.
خواجهیان گند شاغه کیش عشیره سیدانیان کوینه زرنیک ناوی خواج رنگ زرد گره خواجهیان گند گریدای عشیره حیدر آنان تاتو دواتای کورا پندایه جگند را وش کجی تی گوتن تاخا آلی روج آوا بدون آوان تی پیناسا کرن چتچو وشکو ناوی وشکو جناوی ویس ای 4-5 نسل بره گند آوا کریته تاخا مزنا آلی روجهلا تاتو جی ناوی خواج تحتین کور دگره کاکبل آنگو کاکبر ناوندا ناحیه بو پشت را کوچی ناحیه بالکان بو فردنج عشیره سالتوکین زرک تنه لور هنه دیرک ناوی خواج دیره دگره و تی واتایا دیره بچوک جهره ما گنده دیرکی او هاوردوره را بلکش تی گوتن پیوه بلکش جناوی نافچه ملکشی آنگو چموش گزکته خواجهین وی داره به اصل خواه کوچبرین ملکشینه پل دوریشی جدو پیوان پیکته پل و دوریش پل به زاراوه کرمانچکی تی واتایا تل، گر، توم، تپک و هر وکیدن خواجهین وی داره جه عشیره شاموشانن او جه دیری که کوچبری ملکشی بونه کالک ناوی خواه جه پیریتیه دگره دارستان وی داره بناوی بلکش تی بناو کرن پرانیا عشیره وان هیجی لملکشی اقامت کن پلور دواتایا گر تل تپک و هر وکی دن تی نیوه خواجهین پلوره ده سال 1930 ده هاتنه کوچبرین و زیادتری 5 گندن وی داره هاتنه والا کرن لحره ما پلوره جیان وار و وارگهیه فرومرویه مرف دوار برهفکاری ناو جی و وارن وی داره ده گلک زحمتی تکشینه دلیسته و نقشه بره دا جی مرف دوار لوکالیزه کرنه دا زحمتی تکشینه گندن آلی روژ آوای نافچه به تواهی ده سال 1993 و 94 ده هاتنه شوتاندن لوراجی ده سال داویدا به وگر خواجهین وی داره جنو و هاتن شین کرن پلور آنگو به کرمانچکی پلور دبک و دواتایا بیبر آنگو بخیر و برداجی به بکارانین لوراجی جی نافچه لیه تل و گر تننه قیزک ناو خواج بدویا جنکی دگره به کرمانچکی جیرا کردشی تی گوتن پاردی ناو خواه جدهلو دران دگره کدک دواتایا روبارو کدایه چرپازین تی واتایا فتلا آوه دانزک دواتایا شقوقه دا کردز دواتایا دزه کران دایه لسر گندن وکه الکاجیه مرخو در امرگانی چمه منظوری دو دورشی کدک و برناغه جالی هنرمندن پلوری و گلک سترانجیاتنه چکرن ده سترانه که لسر کوه منظورو دا وساته گوتن کوه منظورو مردم تخو جارو ونو روجی جور کوه زلو گوور دزگونو کوه دزگون باوایی شمسیا سر درسمو هندره کوه پرسکنا متریس حوالانو دسمن دترسو ماره دو سردورغانو کوه منظورو حسرت سر منو بله تماشاوانین هجا مجوره بحثا نافچه پلورا لسر پارێزگه ها درسمه کر هفتهیا به امه بداناسینا نافچه کی دن لپیش بری و بن حتانی هفته کی دن بمینن خیر و خوشیه دا بخاطره و